Bismillahirrahmanirrahim. Bînerê hêja û xoştivî, ez Doktor Fersed Mer'î me, berdewamîn ser pêşkêşkirina bernamê me Kurd û Îslam. Di vê xelekê de em dê behs keyn rolê Kurda di şerê Melazgirdê de. Melazgird şerekê mezin e çêbû nabeyna dewleta Selcuqî bi serokatiya Sultanê Selcuqî Elp Erselanî û dewleta Roma Bîzantî bi serokatiya Împerator Romanosê Çarê. Ev şere çêbû sala 463 koçî 1071 zaynî. Li kî ve çêbû? Li bajêrekî çêbû digotê Melazgirt dikevte rojhelata Bakurê bajêrê an behra Wanê. Yani dikevte Kurdistana Bakur. Ev şere şerekê gelekê navûdenge dîrokê de an mêjoyê de mêjoya cîhanê de û ev şere bû sebeb bû eger ku hurûbêt salîbî an şerêt xaçperesiyê an ji xalhelgirêt peresiyê çêbin piştî wî. Çunkî wextê vî şerî de Rom şikestî û yekemîn car împeratorê Romê hatiye êxsîrkirin, Papayê Roma Urbanê Duwê dawet kir bo herbeka salîbî ku da qebrê Seyyid el-Mesîhî înqaz ken ji deştê wetheniya. Nikî wethenî kî bûn behsî bisilmana diket ku bisilman wethenî ne. Yani ew ez jê derê dikevin êt Ewropî dibêj de bisilmana wethenî. Rolê Kurda çi bû? Berî vê gavê min amaje kir bo mêrgehek an mîrekê dewleta Merwanî. Dimahîk mîrê wa ku nîzam ed-dewle bû, ev mîrgehê dewleta Merwanî paytextê wa miya Farqîn e. Nêzîkî tebîî ev e ew dikevte bakur, nêzîkî wê bajêrê erdê dê şer lê te kirin. Elp Erselan 10,000 15,000 zilam tune li gel bûn. Wextê gehişte wê rê împeratorê Romê hatê Romanos. Romanosî 200,000 cindî li gel bûn, leşkerî wî 200,000 bû. Elp Erselan Sultanê Selcuqiya 10 12,000 heta 15,000 siyarê Turka li gel bûn. Çi kir? Gotê baba em şerî nakin, gotê ne wala şer dê li rey bit, yani dê li paytextê te bit. Yani Romanosî îlhah kir ku ila şerî biket. Û Elp Erselanî leşkerî wî gelekê kêm e. Îna kire hewar nizam dewle evê mîr mîrê Kurda rabû 10 12,000 siyarêt Kurda evê jêgirtî it hewarê çû. Wextê hewarê çûy keyfa Elp Erselanî gelek hat ku eve siyarêt Kurda hewarê hatin. Muhim bo şer. Wextê boya şer zanayê bisilmana, ulemayê bisilmana gotê em dê şerîkên piştî nivêja nivêja xutbê da. Çunkî bisilman wî wextî mela ser mînbera dua bo me dikin. Wextê boya şer ceyşê Romê şikest bisilman Kurd û Türk dibûne 30,000. Yê Romê 200,000 bûn. Bîzantî bûn, Yunanî bûn, Saqalîbe bûn, Saqalî yani Bulgarî bûn, Gurcî bûn, Corcî û Ermenî bûn û Rûs bûn. Ev hemî gel bûn. Û di vî şerî de bisilman serkeftin û yekemîn car ku Romanos bête êxsîrkirin destê bisilmana da û Elp Erselanî çilê nekir efî kir got hindeka şîna xwe berde û dumayekê împeratorê Romê zivrî Stenbolê bi serşorî û li wêrê li wêrê çavetî peqandin û ji împeratoriyetê êxist. Ev e diyar ket bo me ku rolê Kurda di vî şerî de rolekê gelekê mezin bû û ev e jî bû eger ku vê gavê Turka ev erdê vê gavê cihê Kurda û cihê Ermena û cihê Bîzantiya bi dest xwe veyna piştî vî şerî ştîka Turk hatine vê deverê ev devere ne cihê wa bû piştî 463 1071 mîladî zaynî ştîka Turk hatine vê devera min amaje pê kirî.